ولی تماشاوان هجا 100 سالی دامزراندنا کمارا ترکیه و پرسا کرد مجاریم بردوام کن سروکی گشته پارتیا ولات پاریزین کردستانی مصطفی شریک لستیا کردستان بیشتر میوانی منه سلاف بوده که مصطفی که مصطفی دو پیروزباهیان دست بکیده خوازم بکن پیروزباهیا یکم دامزراندنا پارتیا ولات پاریزین کردستانی دوم جی حلب جارتناته وکی سروکی گشته پارتی افجی گلک سپاسیا جناب تا و سپاسیا کردستان 24 تویید کم که جبو و پیروزباهیا و جبو و درفتا کمونده دنم. ویجه تشتکی دن هیا 100 سالیا کمارا ترکیه گلو 100 سالیا کمارا ترکیه که مصطفی امکارم بیشن 100 سالیا کمارا ترک و 100 سالیا تیک برنا راستیا کرد. امکارم مصطفی نافکن؟ براستی بناو کمارا ترکیه ته بناسه کردن تعریف کردن وقت جناب وجی گفت 100 سال دولت ترکیه تجاری نبوی کمارا ترکیه کمارا بشک ترکانه نه همو ترکانه شی دیگه می راستیه جلوینه کمارا بشک ترکانه و اف 100 سال لسروی هشمندیه اف کمار هاتی دامزراندن و دزانن کمارا ترکیه اساس برماییه لسر برمایی دولت عثمانی هات آوا کرن بس لعثمانی عنده ما في کرد حبو حتى امکارم بیشن کو ما في کرد جه ما في ترک زیده تر از خوازم وی ببینم دولت عثمانی هر چه خواست بشک کردستان داگرجی کرده هندک ولات اندی داگر کرده بشی هبونا و ولاتنا هبونا و خلقنا رد ندکر و هند زانن ج سال 1514 حتی سره 1800 میلیتین کردا فیلی و دولت خو اداره کردن و دولتین کردی بون فیلی لی دولت ترکیه دولت کمارا دولت ترکیه دو جوه ترادیسیونه دو جوه اوه بردا و کلتوره سیاست کنو که لسر هشمندیا یک ولات و یک ملت و یک دولت و یک آل و یک زمان سیستم کنو دانی او دولت ترکیه سروی هات آوا کرن هر چه خواست لسر میرات دولت عثمانی هات آوا کرن جی او پیکاتین که دولت عثمانی دهات قبول کرن ده آلیه دولت ترکیه بنات قبول کرن نها کک مصطفی ده پروسیا دامزراندنا کمارا ترکیه ده mesela Kongreya Erzurum'ydı, Kongreya Sivas'ydı. Mustafa Kemal'ti Kürdistan'ydı, Bakır'ı Kürdistan'ı hatta li Diyarbakır'ı li Mala Cemil Paşa wana mahadimin ilveydir. Mesela sekneki diyar diken dibêje ku ev komar di bibe komara Kurd û Tirkan. Gelo ev yek yani wekî xapandineka Kurdan bû یانجی او دیتنا خو بردا ریاکه دن ورگرت چه واد کنی؟ نه دولت گلک دولت بری کاوان ده چند کارت هنن چند پلان هنن گواک مصطفی کمال حوالی خو خواستن سر برمایا دولت عثمانی دولت کنو آوا بکن البته و دمه رالیتا مزن هبونا کردابو لباکر کردستان پتانسیل گلک برفره و بریخستن بون مجبور بون که لگل وان دیالوگ دینن لی دوی دمیده وندزانن اوا آماسیه ده تعلیمات نما آماسیه ده گلک داخیانی خود مصطفی کمال خود بحث کردستانه که و بحث مافیا کردات کن لی به شانسی یک دیروکی یا کردا وی دمی چه دوی پشتی 1917 که روسیا شورش اکتبر یا سوسیالیست چه بو دولت ویچا او پیکاتین که خواستن کمارا ترکیه آواب که مصطفی کمال آوالی خواه جوه شورشه فیده گلک مزن استندن چاوا بو اوی روس او جیان که داگر کربون جالیه باکور کردستان وادر ناوکشیان و گوتن تفگره مصطفی کمال تفگره رزگاری خوازه اما پشکریاوی بکن و آلیه پراو سلاح ده پشکری کرن ve deme İngiliz و Fransa mundazanın yani mesela Savre habu کو جیهان نش خبره بد بر و mesela peymana Savre habu
yani başa Kurdistan'a gari reyz verdi bu Kurdar devlet avabi. İngiliz ve Fransa, taybetici İngiliz'a ev peyvendiyen Rusya Sovyeti Mustafa Kemal dam ber çavati tüm ki xateriyak permezin hay. Hon dizanın İngiliz'a deme berejiydi. Her xwastını Osmanlı İrani li herêmê devletên Xurt bin ki Rus riyawanî hîndê negire û Rus danekevin behrespî û otorîta wan rojlata nêzik û rojlata navîn de têk nebe. Bi vê hişmendiya Rusya İngiliz'a dîtin ki peywendiyên Sovyetê û Mustafa Kemal dê berjewandiya wan gelekî têk bibe. Yek ev ya du diya bêşansiyek dî wê demê li Kerkûkê petrol hat keşifkirin. Çawa petrol hat keşifkirin ihtiyaca İngiliz'a jî gelek jê hebû wê demê de. Ev her du rodanên nû, rastiyên nû çi çêkirê destê Mustafa Kemal û ew damezranên dewleta Tirkiye xurt kir. Mustafa Kemal o İstanbul dibin evê de bû, dibin îşgalê de bû. Mustafa Kemal ji İngilîza re got hûn rê nedine ku li başûrê Kurdistanê wê demê dewleta Kurdî bê ava kirin û hûn ji İstanbul vekşin û vê erdek îro navê Tirkiye tê pênasekirin vê ya ji mer bihêlin em ê jî peywendiyê xwe li gel we bikin. Rê vebû ku komara Tirkiye ji wê aloziyê ji xwe re şansekê bide. Kekê Mustafa ji xwe yani dîtinekî berferah jî ev tê gotin ku yani siyaseta Mustafa Kemal jê re hatiye dariştin. Ew na bes hatiye bikaranîn yani siyaset ji derve ve jê re hatiye dariştin. Ew îdeolojî jê re hatiye dariştin. Ji ber wê yekê jî redkirin û bişaftina rastiya Kurd û Kurdistanê ne tenê de asta Tirkiye'de de asta navneteveyî de jî bu rastiyek yani. Tu çawa? Niha komara Türkiye esas di peymana Lozanê hatiye avakirin. Belê. Yani peymana Lozanê Kurdistan erê kirî çar perça aliyê de jî de hemû maf û hebûna Kurda jî tune hesibandî. Her çi qas du sê xalên peymana Lozanê di zimanê Kurdî heye û maalesef Kurda waya baş bi kar nanîn. Lê di peymana Lozanê de bingehê komara Türkiye hat avîtin ya du diya piştî peymana Lozanê işte 29 Cotmeha 1923 de Cumhuriyeta Türkiye hat ava kirin. Piştî wê 6 meha di Nîsan 1924 de qanûna bingehîna Tirkiye ku bingehê temama qanûn bingehînê îron ew hat danîn ku yek millet û yek welat û yek devlet û yek altê hebû. Yani û ev pir mühim e. Devleta Tirkiye'de 1932 de bûye PKK Cemiyeti Akvamê yani Koma Milletan. Paşê piş şerê duwem ê cîhanê bûye endamên neteweyek bûye. Paşê bûye endamê Konseya Awropa. Temama dinyê çavê xweş devleta Tirkiye girtinin. Devleta Tirkiye 100 sal hîne hebûna Kurda zimanê Kurdî. Niha konjüktüreke nû li cîhanê rû dide kek Mustafa. Tirkiye jî derbasî 100 saleke nû dibe. Tirkiye'de rastiyan wekî goheyî qebûl bike li gora baweriyat. Divê em vê rastiyê Bi kurtî gerez. Divê siyaseta ku berdewamiya 100 saliya devleta Tirkiye'de yek devleta Tirkiye bi xwe hişmendiya yek welat û yek millet û yek al û yek netew yek ziman vê hatî damezrandin û heta îro wê dimeşîne. Ya du diya devletên cîhanê gişa çavê xwe jêrgirtin ku heqekî Kurda nêdayîn ya siz ya gelê Kurdistanê 100 salî de nêzîkî 400,000 insanê xwenda kiriye qetliyamên mezin dîtî lê nikarî bî zimanê xwe hebûna xwe devleta Tirkiye qebûl kirin ya çara jî ew siyaseta nîjadperestî û şowenî ya devleta Tirkiye milletê Türk jî îpnotîze kiriye nehêle ku bibe piştgirê Kurda. Lê dinya tê guhertin Ewal başûrê Kurdistanê Lozanê darbeyek mezin xwariye berê xwe dide Rojavaya Kurdistanê bi van aloziyên heyî belkî Rojhilatê Kurdistanê jê bibe em dibêjin îro em bangê devleta Tirkiye dikin. Niha Kılıçdaroğlu behsa wê dikir. Em li hevdû helal bikin. Erdoğan demekê got ez ê ji bo Dêrsimê ser navê devletê Uzrê bixwazim. Em bangê devleta Tirkiye dikin. Destpêka her tiştî 100 salê çûyî ewal berçavayî. Destpêka her tiştî werin hebûna milletê Kurd qebûl bikin. Zimanê Kurdî perwerda wî ferbûna wî qebûl bikin. Mezelên rêberên Kurda yê Şêx Saîd, Xalidbegê Cibrî, yê Seyid Rıza, yê Saîdê Nursi mezelê wan eşkere bikin û
rêyekê vekin ku bi rastî jî Belê. ev neheqîl Kurda hatinin kirin Belê. bila qanûna bingehîn ji holê rabin. Fermo destpêk ev em bangî dewleta Tirkiye dikin sed Baz saliyê. bode kek Mustafa Çelik Serokê Giştî Partiya Welat Parêzên Kurdistanê gotu meyvanê. Min spasiya